Dema we baş bê guhdarên hêja, guhdarê Radwa Dengê Cira Şingal, ez Xelîl Şingalî ji bernamekî taybet em ê bi we re bin. Guhdarê hêja di vî bernamî de mêvanek ma heye. Mêvanê me jî berêz Xwedê da Elyas Hevserokê Meclisa Sinûnê di derbarî rewşa heyî li Şingalê û herêmê û taybet danîna sînûr di navbera Şingalê û Rojava em ê çend pirsa ji mêvanê xwe bikin. Belê berêz Xwedêda Elyas destpêkê te bi xêr hatî gotê mêvanê me yî. Serçava xêr û stran spas. Belê. Destpêkê te karibî me re behsa rewşa heyî bikî di aliyê siyasî de li Şingalê û bi giştî herêmê. Yanî spasiya we dikim, silav û rêz ji guhdarê hêja re. Yanî îro yanî em ka li ber çavê dinyayê xelkê Şingal yanî zor û zehmetiyekê re derbas dibe ji milê siyasî ve heka her wek gotî hêzekê li vê dirê gor li gor xwe kar û xebatekî dide meşandin, ne li gor kar û xebatê ê milet, li gor daxwazên milet. Siyaseta xwe dina meşandin gor mesleha xwe, gor berjewendiyê xwe, gor yanî gor aboriyê xwe. Yanî îro dinya dinya têye avakirin, dinya têye meşandin, siyaseta ke têye meşandin hemû milê aborî ve girêdaye. Yanî Şingalê dibînin, Şingal xeteke stratîjiya, milekî stratîjiyeka sê dewleta pê ve bête girêdan. Yanî sîraekî mezin ser wek gotî sîraekî mezin ke tehemiliya dewleta dewleteke NATO, dewleteke uzma vê siyaseta qirêjê ke ser miletê Şingalê dine meşandin, ew dewleta wisa hêz û qewet îradek wek îrada Şingalê nikarê berxwedaniyê bike. Yanî rexmî ka wek gotî em miletê Êzîdî yanî bin 73 fermana re derbas bûyna wisa zor û zehmetiyekê ser vî miletî re dina meşandin, siyasetekê dina meşandin. Ne bijmete ne dewleta Iraqê tenê de meşandin. Yanî em xwe dibînin wek muwatinê Iraqê ji dewleta Iraqê em telba mafê xwe li hikûmeta Iraqê dikin. Maalesef ew dewlet, ew hikûmet, ew hêz nikarê me biparêzê yanî gor gor metalîbê me. Yanî dewletê dî jî dewletê dî jî wek milê siyasî ve wek te got milê siyasî ka yanî îro dewletê dî jî siyasetekê li vir dine meşandin heka Şingal bi dest xwe ve bînin milê Îrana, Tirkiyaya, Rûsyaya, Emrîkaya Yanî sirahekî mezinî yanî ser ser taqeta ser taqeta yanî dewletekê re wisa siyasetekê ser Şingalê dine meşandin. Ma îrada a xelkê Şingal, îrada miletê Êzidî ji ji pîlanê wan û siyaseta wan a qirêj mêstira berxwedaniyek berxwedaniyek dayna avakirin û miletê Êzidî tecrûbe re derbas bûye ke ve 73 fermana dest danayna, dest dananîne jî û dest danayîn jî. Yanî serê xwe din û serê xwe din wek gotî sira xwe jî nadin. Yanî wisa siraekî siyasî ser vî miletî dine meşandin, heka Şingal mihawirê dikin ke miletê Şingal bidine vala, Şingalê Şingal bidine valakirin weka ke yanî em ê her em Yanî siyaseta me û kar û xebatê me hemû girêdayî 2014 ve haka 2014 wisa planekî qirêj li ser me dane meşandin ke Şingal Şingal bidine valakirin Şingal bidine valakirin û eqeliyat hemû ê dika Iraqê wê Şerq el Ewsat hemû wê planekî ser bidine meşandin eqeliyat nemînin. Yanî daxwaza a dewleta Îslamî a Dewleta Îslamî ka wek ke bi nav kirîn DAIŞ yanî planekî wisa da meşandin her li Şerq el Ewsat de. Yanî xwe bi cî kir, xwe bi kar kir ka dewleta Îslamî Şerq el Ewsat de tenê ke îtirafê bes wek gotî mezhebê Îslamî tenê bête kirin na yanî çi mezheb nemînin, çi eqaliyat nemînin ka wisa xwe birêve bibin. Yanî ew planekî wisa ser vî miletî dane meşandin Şingal jî vala bê. Berjewendiyê xwe li gor berjewendiyê xwe li aboriya xwe yanî yanî mihawirê dikin mihawirê dikin wextê ka pîlanê wan pêk nehatî 2014 2014 heka milet milet îrada xwe daye avakirin ser ser fikrekî demokratî. Ser fikrekî demokratîk fikr yanî hêz dana avakirin. Miletê Êzidî baweriya xwe bi xwe anî, miletê Êzidî terka axa xwe neda. Yanî mihawilê dikin mihawilê dikin miletê Êzidî tengav bikin ka ji milê sînor ve wek gotî yanî kar û xebatek tê meşandin heka milet wisa tengav kirin ser ser axa wî. Yanî îro em hikûmeta yanî em dibêjin hikûmeta Iraqê me biparêze îro hikûmeta Iraqê me tengav dike heka heka îro 5000 donim erdê ê xelkê Sinûnê bi tenê ser milê Sûrî ve berdaya yanî ê bûye muherrem. Yanî xelkê Şingalê îro nikarê xwe li wî wî erdî jî bike xweyî heka ji xwe re rojekê çandinê bikin. Miletê Şingal, xelkê Şingal maişeta wan ziraîya, ew gotî ziraîya ser teror heywanî ye. Yanî ew jî nemînê, ew yanî miletê Êzidî her siyaseta ke ser miletê Êzidî bidine meşandin, karê xwe karekî dî karekî dî detînin. Yanî dixwazin çi mihawilê dikin Şingal bidine valakirin ji miletê Êzidî. Yanî dengê wek gotî em dengê xwe digihîne miletê Êzidî, miletê Êzidî bi axa xwe ve girêdayî be. Yanî însanêka şûrijekê bika, êka tiştekî bide avakirin, axekê bide avakirin, wek gotî xwe ser piya bide girtin wê zor zor û zehmetiyê bînê, wê kedekê bide, wê tî bê, wê birçî bê. Ema mixabin ez dibînim miletê me ka yanî xwe yanî yanî xwe nateebînê. Yanî min hêvî hebû, yanî me wek miletê Êzidî me hêvî heye çê însanêka bivê bivê jiyana xwe derbas bike û kar û xebatekî ser axa xwe bide meşandin, zor û zehmetiyekê re derbas bê heta karibê heta karibê tiştekî yanî tiştekî wek gotî bigihiya hedefa xwe. Yanî mixabin mixabin em li bin fermanekê re derbas bûn ji 2014 vir de heka îro ez dibînim yanî miletê me mixabin ka li Başûrê Kurdistan ve heft sala keta sala heştê de ka yanî wisa keda şehîdê xwe hêlan ew şehîdê ka berxwedanî kirîn li Til Ezêr li Girzerik û li Sîba Şêxidirê mixabin yanî ew keda wan keda wan hêlan û hadî tirî jî wextê ka keda wan hêlan jî ev wek yanî 2014 ve 2014 wextê ka wextê ka vî miletî cihê xwe girtî ema berxwedaniyek hate kirin milet miletê Êzidî ka yanî em em zor û yanî em keda wan ji bîr nakin heka ew ew wî miletî xwe kire fîdaî û heka hêzek vî miletî ve hat ser çayê Şingalê xwe girtin. Yanî em spasiya wan dikin wî miletî dikin miletê wê xeteriyê de terka axa Şingal neday serê çiya ma biryara xwe dan heka Şingalê heka Şingalê çol nekin Şingalê nehêlin. Em spasiya wan dikin îro bi îrada wan keda wan keda wan şervana û keda wan şervanê azadiyê ê demokratiyê heka fikrê azadî demokratî xwe gihandine çayê Şingalê. Yanî îro îro careke dî milet li wê kedê yanî wê xêra Xwedê wê kedê hinek însan însanê ka zikê wan ser axa wan bişewitê ser êzidayê bişewitê careke dî li axa xwe vegeriyayna. Yê em dengê xwe digihîne wî miletî milet li axa xwe xweyî derkevê û li keda şehîdê xwe xweyî derkevê li Şingala xwe xweyî derkevin. Belê. Belê berêz xwe dide di dîrokê de coğrafya herêmê çanda nava civakê de têkiliyên di navbera bahweriya de hedef girtîne taybet bi danîna sînûra. Win wek civaka Êzidî vê yekê çawa nirxîne? Yani dizanî em yani ka çiro rojekê tiştek dana avakirin wek wek planekî li nêv van mileta hema dana avakirin fikrekî ne li gor berjewendiyên mintaqê ne gor berjewendiyê yek însanî yek şe'bî ka çiro fikrekî îslamî fikrek bi navê Daeş deranîn heke çend milet hemû yanî çend hemû milet hemû jê qut bûn pirsgirêk çêbûn yanî yanî nakokiyet mezin dana avakirin li ser fikrekî fikrekî wek gotî cahiliye fikrekî cahiliye fikrekî xilafa yanî milet jêk dana qutkirin ema yanî wek telahim çêbû nêv. Nêv şe'b de ka şe'b ka îro miletê ereb erebê yanî êd xêrxwaz êd ka destê wan li qetla însan de nebû ka muşkile nebûn ew ew li axa xwe vegeriyaynan. Yanî îro tensîqeke nêva me û wan ereba de heye ka em em îradekê bidine avakirin ser axa Şingal. Haka wek yanî îro te derbasî ka derbasî baxçekî bî baxçê bûstanekî bî haka te rengekî bi tenê rengekî bi tenê bibînî bi rastî ew reng bi tenê nayte berçav. Yanî îro wek gotî milet miletê Şingal hemû îro tiştekî dine avakirin Şingaleke nû dine avakirin jiyanekê dine avakirin ka wek gotî sîstem û quralek bête danîn li Şingal de. Ê mixabin ew pîlanê dike pîlanê siyasî qirêj dike ser me dana meşandin yanî mihawirê dikin mihawirê dikin dîsa wan mileta jê qut bikin. Yanî li dinyayê de li dinyayê de dewlet dewlet tîfaqa şe'b digeriye dewlet hevbûna şe'b digeriye ma bilakis pîlanê siyasî pîlanê siyasî ke ser vî miletî dine meşandin ser şe'bê Iraqê hemûyê dine meşandin yanî bercewendiyê milê yanî êd siyasî de ye êd ehzaba de ye. Yanî îro tifaqek çê milê me û ereba çêbûye em karê xebatekî dine meşandin hema mixabin mixabin em zor û zehmetê dibîn heka ew careke dî daxwaz dikin nakokiyê nêv nêv mileta derîn yanî erdê perçe bikin hêza miletê Êzidî hêza xelkê Şingalê Zeîf bibîn ka her aliyekî siyasî Şingal bi xwe ve girê bida. Hema em em miletê Êzdî xelkê Şingalê îradek me daye avakirin, îradek me daye qebûlkirin em siyaseta wan, bercewendiyên wan ê ke xiyanetê ser ser axa Şingal bidine meşandin nayte qebûlkirin. Çend hêza wan hebê, qeweta wan hebê nayte qebûlkirin. Gor yanî gor sîstem û qoralê ê Ê dewleta, ê nîzamê dewleta însanê ka yanî miletekî ke li bin fermanê re derbas bûyî lazim lazim wî miletî biparêzin. Ew milet karibê xwe bi rê ve bibe. Ma bilakis îro nahêlin, îro astengiya ji me re çêdikin heke em em li ser piyê xwe sekînin, em xwe bi rê ve dibin, em kêrî xwe hatîne, em rehet hêzên me hatîne avakirin. Yanî dixwazin wan bidine belakirin heke ew hêz hatine avakirin ji ereba û ji êzîdiya jî. Yanî mihawirê dikin ka me jêk bidina yanî me jêk dûr bidin. Yanî çiro niha ez ê wek mînakekê dime te heke siyaset yanî wek siyaset siyaset dûr dikeve û nîzîk dibe yanî yanî weke temdîd û teqlîs lî çê dibe. Heke çiro heke çiro wê fermanê de wê fermanê de heke ew ê Evê Sîstanî haka fitwe nedava Bexdayê wê seqitî ba. Ê ma wî miletî ji cunûb xelkê cunûb fitwe da ew ew cimata Heşid xwe pê girt Heşdê Şiî xwe pê girt û û ji Bexdayê ketinê heta minteqa heta minteqa Beaç tesfiye kirin, safî kirin ew ew munadimetê irhabî xelas kirin. Yanî îro dixwazin wan dixwazin wan wan jî bidine belakirin. Yanî yanî divên divên siyasetekê bidine meşandin heke yek milet nikaribe xwe bi rê ve biba. Yanî keda van şehîdan yanî îro ma me nêzîkî 500 şehîdî li ser axa Şingal daye. 7000 însan tehiya tehiya ketine destê DAIŞ. Kî sebeb bû ew siyaseta siyaseta wan a xate siyaseta ke Heke nizanîn vî miletî bi rê ve bibin, nikarîn xwe bi rê ve bibin, nikarin siyaseta xwe siyaseta xwe qirêj berdewam bikin, ev milet hemû bibe dehiye. Yanî ez dibîjim hezara jî ê ê Heşd Şebî jî ew jî bûne dehiye, dehiyet îrhab û dehiyet siyaseta a dewleta Iraqê xate. Heke nizanin nizanin vî şebî bi rê ve bibin, nizanin qiyada xwe bi rê ve bibin, îro ketîna ketîne perçebûna mal, îro ketîna Ketîneke siyaseteke dine meşandin ke heta bi axa Iraqê dine firotin, heta bi ava Iraqê dine firotin. Yanî mixabin em wek şabê Iraqê, wek miletê Êzidî em ê her li bin zor û zehmetiya re derbas bin û em em yanî em pîlanê wan nadine qebûl kirin. Yanî em ê mihawirê kin em yanî însanek em hemû şehîd bikevin jî em terka Şingal nadin. Yanî Tifaqa Lozanê wê ke hat ke. Sala 23 2023 temam be. Em weke miletê Êzidî yanî çi dibê bila bibê em careke dî pîlanekî siyasî qirêjî ka bivên yanî ka heka vê miletî ji xwe re kar bidine meşandin ew tişt careke dî nayte qebûlkirin. Hema ew dixwazin ew sînor û ew têlê wan û ew stakşaykê wan û ew sebêtkewn kerît heka careke dî vî miletî bikina bin kontrola xwe, careke dî vî miletî derara derbas kin, careke dî îrada miletê Êzidî bidine belakirin û ka bên seyterê ser vir bikin ew yanî ew bila ew wî tiştî li ber çavê xwe re derbas kin ew tişt ji wan re xem û xeyala ka heka wek ka weke 2000 berî 2014 heka bên rehet bikevine nêv miletî de nayte qebûlkirin û qebûl jî nabe û milet jî wan nade qebûlkirin. Yani êke xiyanet êke xiyanet li min kir wê car êke xiyanet li min kir çi baweriya min ê piyê xiyanet sora keska hezara insan ser xiyaneta wan kene destê Daeş de hezara ma şehîdan hezara heşt şehîdan xiyaneta wan û kar û xebatê wan siyaseta wan a qirêj dike dana meşandin. Yani pîlanê wan ser Şingal nayê qebûlkirin. Yani konkrîta hawîr dor ê miletê Şingal yani bes nêvbera Rojava û Şingal konkerî danîna. Sîm dayna yani miletê Ereb û Êzidî jêk dayna qurtkirina van sîma wan çima miletê milê Enbarê danayne miletê ê Hedîta danayne miletê yani alî ê Samira Tikrît hîro ixtiraqê emnî çêdibin teqîn çêdibin yani berî di roja dîsa 20 kes hêzê ê Iraqê dîsa Daeş bi ser de giribû wan rojê ka ew toz derbas bû yani منطقة هرا بهورياكا إنسان تي جيانا كدرباس دي راحت تي و أماني كهي إيرو شنغال بين بسجريك دركبن شنغال هكا ملت يعني ملت إرادة ملت إيزدي ثابتنا براكرن. بله êrişên got hatine pêk anîn taybet ser civaka Êzidî û hemû gelên li herêmê em bêjin helwîstekî çawa li hemberî vêkê derketiye helwîstê civaka Êzidî li hemberî vêkê îro çi astê de ye? Yani miletê Êzidî mana pêşim got miletê Êzidî yani miletê Êzidî xwe da qebûl kirin îrada xwe da qebûl kirin ser fikrekî demokratîk xwe da qebûl kirin pîlanê wan çend pîlana ser me bidine meşandin pîlanê wan siyasî ser me nayne meşandin careke dîtir. Yani ma ew dixwazin miletê ka miletê ka wek gotî tensîq nêv çêbûyî ew nêv çêbûyî her aliyê wek ke dibîjin herb xasa herba şerê taybet tavijne nêv miletê ev milet dîsa careke dî yani wek nakokiya nêv de çêbû. Yani yani migo ka yani herb xasa yani şerekî nexweya şerekî ew tavijne nêv miletê şerekî spî aliyê الآلية إعلام الآلية أمني الآلية وقوتي إعلام المظللة يعني محاولات كنا بشقاواي ناكوكيا بافنا شنغال وجارك دي يعني بيلانكي وك يعني في ملتي شخورب كارين. بله به نێرینە تا هەدەفا van êrişên got li ser civaka Êzidî pêk tînin çi ne? Yani ew êriş yani ew êriş ew neş yani nes mirov bîjeka yani çiro siyasetek tenê ser vî miletî dine meşandin siyasetê cûr bi cûr tê de meşandin. Yani îro hikûmeta Iraqê siyasetekê ser axa Şingalê de meşandin. Partî Demokratî siyasetekê de meşandin. Yani her yek ser berjewendiyê xwe maslaha xwe. Kar û xebat li vê derê dema şandinê divê miletê Êzdî miletê Êzdî ji xwe re dîsa kar bînê. Heke çilo Partî Demokratî Partî Demokratî ke heft sala ew însan li ba xwe xweyî kirin û ew kirin û li întîxaba ji xwe re bi kar anîn. Yanî siyaseta wan siyaseta wan nefsa nefsa wî wan ke wî miletî ji xwe re ji xwe re bi kar anîne li întîxaba yanî dixwazin wisa her karekî vî miletî bigine bin kontrola xwe. Ew wê mihawilê dikin ke wek kole xelkê Şingalê ji xwe re dibînin. Belê. Belê em bêjin li gelek navçeyên Iraqê êrîşên DAIŞ pêk tên û hem wek agehiyê got yanî di wan herêma ti hêza Iraqê jî wisa zêde nîne. Yanî DAIŞ bi serê xwe çê di gunda digerê û vedigerê dîsa bargehê dixwe. Hema hêzeke Iraqê di wir nîne got wî xelkî biparêzê. Îro di vê derê hêza herî zêde Iraqê di Şingalê bi cih kirîne û hem dîwarek dayîne avakirin navbera a Şingal û Rojava de di bin navê got sinûr ji DAIŞ biparêzîn. Yanî hêzê Iraqê belê hêzê Iraqê heyne li wan dera bes nikarin xwe biparêzin. Îro nikarin xwe biparêzin wan dera. Îro heke hêz hêza Şingalê de heke hêza me Şingalê de neba nikarin xwe Şingalê jî de biparêzin. Yanî çilo êrîş li wan mihafeza wan têne ser ser wan çekdarê cêşê Iraqê îro ke hêza me neba, ke YBŞê neba, ke asayîş neba, heke miletê Êzdî li vê derê alîkarî nedaba van hêza wan û milet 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 behweriya xwe behweriya milet milet heye. Yanî îroj behweriya milet nikarin êrîşê hikûmeta Iraqê bikin, hêzên Iraqê bikin û nikarin çi îradek hatiye avakirin ji wê îradê çekdar nikarin derbasî vê derê bin. Êma ew berî yanî min got li minteqa a Enbar jî Hedîtha berî çend roja dîsa muşkîle deranîn. Li Kerkûk wisa li li çayê ev çayê Qereçox evê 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 Mexmûrê milê Mexmûrê Diyala, Xaniqîn, Celewla yanî Muşkila çêdibin, ixtiraqê demnî çêdibin, DAIŞ'ê êrîşî wan dike, bes li vê dirê, li vê dirê na. Bilakis îro, îro ke hêzên me li vir nevane wê, wê ji her aliya ve wê hicûmî î cêşê Iraqê bikirana. Dema ne cêşê Iraqê ev der parastiya. Miletê Êzidî parastiya, hêzê ê li vê dirê parastiya. Heşdi Şe'bî parastiye, Heşdi Şe'bî ê ka bi ser ew jî miletê Êzidî ne, ew ê Xal Elî ne, ew ê Nayif Caso ne, li aliyê wî alî jî ew ew xayîn ew nikarin xayîntiyê li axa xwe bikin, nikarin çi DAIŞ'a wan derbasî vê derê bikin. Heke miletê Êzidî li vir neba wê wê derbasî vê derê bûbana, DAIŞ wê teqîn çêbûbana, wê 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 cêşê Iraqê jî îxtiyar bikirana weka muhafizê dîtir. Hema îro îro behweriya miletê Êzidî bila behweriya miletê Êzidî bila ti hêz ji derve neyên. Hêz ji derve ke yek bê me biparêzê. Îro nikarin ser axa xwe xwe biparêzin. Îro Mistefa Kadimî nikarî xwe ser Bexdayê nikarin Menteqa Xedra de biparêzê. Yek ji wan nikarî xwe li Bexdayê biparêzê. Wê îro karibin min vê dirê biparêzin na. Yanî rojane muşkîle derdikeve. Em ser Facebook em ser elam Em em jî çopînin heke meşakilên Iraqê meşakilên Iraqê xelas nabin û û istiqrar çê nabe. Istiqrar û amanê li Iraqê de çê nabe. Yanî wextêka wextêka istiqrar û aman çê bû li Iraqê de heke heke perlemanekî Iraqê karibê bê hîmaye derkeve ji Menteqa Xedra li nêv miletê xwe bigerî nêv şebê xwe bigerî wezîr reis wezîr wezera karibê derkeve bê hîmaye ew hingê em zanin Emn û eman li Iraqê heye. Dema ew ew nikarin ew nikarin xwe li mala xwe de biparêzin. Ew nikarin yanî xwe biparêzin yanî cêşekî karibê biparêzin na bilaks. Belê. Belê danîna sinûr got bi awayekî serbixwe biryar hatiye danîn dîwar di navbera a Şingal û Rojava de deynin bê biryara Parlamentoya Iraqê. Yanî divê helwîsta parlamentarê Iraqê li hemberî vê yekê çi bê? Em bêjin metirsiya a vê dîwarî li ser Şingal bi giştî Iraqê çi ye? Ev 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 dîwar, ev sînor û ev ev sîm û ew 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 pîlanê. Nehî cotmeyê 2020 û ew nehî cotmeyê 2020 jî bi yanî bi sisê heyva sisê 2017 ve girêdayî haka wek mîtê ê Tirka bi qeweta pêşmerga re divîn derbasî milê Rojava bibin sînora bidine girtin. Yani ev konkret û ev silah şayka hemû bi 2017 ve girêdayîne û itifaqa nehî cotmeyê ve yani muhawelê dikin haka yani çilo 2017 ka divîn derbasî Rojava bin Şingal û Rojava jî bidine qut kirin dîsa wî pîlanî ser vî miletî dine meşandin wê itifaqiya nehî cotmeyê 2020 inneva Mustafa Kadimi û Mala Berzanî muqabilî çi muqabilî deng yani wextêka çûne parlamento dengê xwe bidine yek û do kutlê mezin ew yek û do ser bêxin ev pîlan vî pîlanî ser Şingalê dine meşandin ama îrada miletê Êzdî pîlanê van xurtira û mêstira pîlanê van bila yani îrada ma karê îrada ma û fikrê ma û miletê ma ne konkret ne konkret û ne wek gotî îslahşayka însanê îrada wî hebe tişta xwe li ber nagire. Yani tişta xwe li ber nagire. Bila hemû bike konkret. Çiloka 2017 ka sisê heyva sisê haka yani navê pêşmergê roj hinek hêz anîn avîdne ajodne ser milê Xanesorê haka bixwazin yani ev bixwazin ke me û milê Rojava jê xwe dikin wan sînora bidine girtin ev ew pîlana ser vî miletî dine meşandin bila miletê Êzdî baş zanî. Yani wek gotî mixabin axa Şingal heta roja îro tê kirîn û firotin de ma ew xwe nehsiyayna miletê Şingal neyê ji 2014 vir de neyê kirîn û firotinê. Îradek hatiye avakirin wan nadine qebûlkirin pîlanê wanî siyasî nadine qebûlkirin û em wan nadine qebûlkirin ka careke dî pîlanekî bidine meşandin hêza bajone ser miletê Şingal zarokê Şingal şehîd bêxin careke dî nayte qebûlkirin siyaseta wana qirêj yeka axa xwe bide dijmin teslîmî dijmin bike ava xwe teslîmî dijmin bike dar û berê çaya teslîmî dijmin bike şervanet azadiyê teslîmî dijmin bike ew careke dî nikarê wek gotî nikarê hespê xwe li vê derê bibezînê bira barzanê. Belê ne tenê civaka Êzidî hemû pêkhatiyên Şingalê hemû pêkhatiyên herêmê çawa wê karibin van pîlana van êrîşên got li herêmê berdewam bikin vala derînin. Yani ew miletê Şingalê ke Şingal vegeriyay wê Şingal bidine avakirin. Bidine avakirin heke destê xwe bidine yek û pê kar û xebatekî bidine meşandin. Yani bi ser sîstemê wan ketin, ser nîzamê wan ketin heke çilo sîstemek li vir dane meşandin. Ama îro ew tifaq divê tifaqa nêva a miletê helbaş xwe bi rêve bibin. Yani heka destê wan bo yek, qewata wan bo yek têhêz nikarin, têhêz nikarin careke dî wî miletî ji xwe re bikar bînin, wî axê ji xwe re bikar bînin. Yani muhawelê dikin ew muhawelê dikin haka ew hêz û ew milet tifaqî nêv çê nebê xwe. Yani muhawelê dikin haka nehêlibin ka miletê Êzidî, miletê Ereb, ê Şîa, ê Kurdî vê derê ka vê axê vegeriya. Yani hew dixwazin nakokiya nêv bo gotî miletê hevber te çêkin. Belê em bêjin di roja îro de têkiliyên di navbera baweriyên got Şingalê de taybet Êzidî û Ereb çendî giring e? Yani mixabin mirov wextêke bîjê rasta emil bin zor zehmetekê re derbas bûn wek gotî nebaweriyek li nêva me wan de çêbû ka 2014 dema em dibînin yani îro ka însanê paqij karê li axa xwe vegeriye karê kar û xebatekî bide meşandin mirov karê karê xebatekî ser axa çilo em dibînin Şingal Şingala ma Şingal ya wan jî ka ew jî xwedan emlakin xwedan erdin xwedan behwerîna yani wextêka. Wextêka hêz bû hêz bû hêz bû xelkê mintiqê hemû karin kar û xebatekê bidine meşandin û xwe bidine avakirin. Heke îro wek çilo em cêşê Iraqê dinêrin, heke îro xelkê Cinûb tê dewamê li vir dike, ê Besrayê dewamê li vir dike, ê Bexdayê dewamê dike, ê Zaxo dewamê li vir dike weke cêş yanî ew milet jî miletê ser axa Şingal çilo yanî wek bûne pêkhatiyek û bibine kutlek û xwe rêxistin bikin û kar û xebatekê bidine meşandin ew jî careke dî nayêne xapandin. Belê. Belê herî dawî jî gotina te kerem ke. Wala gotinê min herî dawî yanî me hêvî ji vî miletî hebû, miletê êga va va her sala bin zor û zehmetiyê re derbas bin, bênir keda şehîdê xwe xweyî derkevin, li axa xwe xweyî derkevin, misteqbelekî zarokê xwe ser axa xwe bidine avakirin û yanî yê xerîb binê çendê çû herî xerîb a, binê çû kê dirê herî xerîb a, yanî her însan bi axa xwe ve girêdayî baş e, bi miletê xwe ve girêdayî baş e, yanî bijîn teyr bi refê xwe ve baş e, em miletê êzidî, miletê minteqê ê Şingalê em karin jiyana xwe pêk re derbas kin wek milet û kar û xebatekî bidine meşandin. Yanî me hêvî hebû miletê me şiyar bê, zû li axa xwe vegeriyê, misteqbelekî zar bi xwe bide avakirin ser axa Şingalê. Spas. Belê. Belê gelek spas ji bo te berêz Xwedêda Elyas hevserokê Meclisa Sinûnê di derbarî rewşa heyî li Şingalê bi giştî li herêmê û danîna sînûr got di navbera a Şingal û Rojava de dixwazin Şingal dorpêç bikin. Gelek spas ji bo nirxandinê te. Spas Sircan. Belê guhdarên hêja, guhdarê Radyoa Dengê Çira Şingal. Bi vî awayî em gihiştin dawiyê bernama xwe, heta careke du bernamekî dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.